Radyo Dengê Gel, dengê azad û zelal, dengê herî xweş dengê we ye. Ji bernameya Kêliyên Hunerî em silav û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdaran rê dikin. Başûr, Bakur, Rojava û Rojhilat. Derveyî welat, gerîla û çiyayên azad. Hemû girtiyên azadiyê li her taxekî, li gunda û li bajara. Silav. Ji bo hûn bi me re biaxivin hejmara telefona me ev e. 00 96 39 91 95 96 17. Em carek din silavên xwe û hezkirinên xwe ji bo hemû guhdarvanên xwe rê dikin. Mîvana me ya îro û ya vê xelekê Yesmîn Xelîl e. Yesmîn Xelîl rêvebera Tevgera Çanda Hîlala Zêrîn ya Kantona Hesekê ye. Mamoste Yesmîn tu bi xêr hatî vê xeleka me ya bernameya Kêliyên Hunerî. Spas dikim ji bo we ji îro ez jî tevlî vê bernama a Dengê Gel bûme. Ez jî kêfxweş bûme û spas ji bo we. Belê em jî kêfxweş in ku îro Mamoste Yesmîn mîvana me ye di bernameya Kêliyên Hunerî. Berî her tiştî ez dixwazim vê pirsê bikim. Ber ku Yesmîn Xelîl rêvebira Tevgera Çanda Hîlala Zêrîn e. Helbete Yesmîn ji salekê yan jî ji demekî dirêj kar û xebat kiriye û heya roja me îro hatiye. Yesmîn Xelîl bi kurtasî kî ye, kengî dest pê kir, kengî kar û xebatên çand û hunerê dest pê kir, em kêmekî ji te guhdar bikin. Ji xwe xebatê Hîlala Zêrîn destpêka ku vebû 2016 bû li kantona Qamişlê bû. Wek kantona Hesekê ev derbasî sala çara bûye li Hesekê vebûye. Ji xwe me cihê xwe jî di gelek navenda jî me Hîlala Zêrîn vekirî karê bêjin ê xweser em dişopînin. Mamoste Yasmîn tu wek beşên hunerî tu bi tiştekî mijûl dibê yanê wek em bêjin stran, şano ez nizanim lê niha wek Yasmîn tu di nava çand û hunerê de beşekî heye ku tu pê re mijûl dibê? Rastî ez jî yanî wextê di xebata çandê de min jî kar dikir ez jî endama şano bûm. Kêfa min gelekî ji beşê şano re tê. Yanî min cihê xwe jî tê digirt bes ema wek bêjin gelek kar derketiye ez ana cihê xwe tê nagirim ji ber ku xwe gelek kar ji me tê xwestin yanî ser asta kantonê em dikin. Bes em guhdar dikin yanî hin muzîk jî bi şano bi govend be yanî kêfa min gelekî ji karê yanî gelekî kêfa min jêr tê û ez guhdar dikim jî yanî em dişopînin. Yanî gor tiştê ku min ji te fêm kir, îmkaniyetên we wek ji ber ku tu vê gavê wek rêvebireka giştî ye, yanî li ser asta kantona Hesekê çêdibe yanî ji ber ku gelek navendê we yanî bêguman gelek navendê we hene. Yanî tiştê min fehm kir ji te yanî ji ber ku wek erkê rêvebirî li cem te yê bi te re ye, dibêt ku em bêjin tu êdî nekarê wek berê. Yanî wek berê belkî berê tu tevlî hinek şanoyan dibû, lîstikvanî û em bêjin we amadekarî dikir. Lê niha xuya ye yanî gor ku em bi hev re didin distînin yanî tu bûye rêvebir, hinekî barê te girantir bûye, belkî tevgerê we jî ji bo rêxistinkirina vê navenda zêdetir bûye. Ez bar dikim bi vê rengî ji ber wê yanî. Rast e, ji ber ku em ser asta kantonê em kar dikin ji ber wilo nema mecalê min çêdibe meselen ez dîsa dora xwe di cihê xwe di şano jî bigirim. Ji ber ku me li navendê me em bêjin wek Dirbêsî, Tilberek, Tiltemir, Hesekê ye îca hinek carna yanî kêmanî em yanî em wan re alîkar em bên ji bona kêmanî nekeve kar de em civîna ji wan re çêdikin em dihêlin hezkirin jî yanî em dişopînin karê xwe ji bo ku kêmanî nekeve de karê ê jinê ê Hîlala Zêrîn bêtir li pêş keve. Tevgera Hîlala Zêrîn li kantona Hesekê çawa xwe bi rêxistin dike? Yanî tu behsê kantona Hesekê dikî, di kantona Hesekê de gor ku niha te gotiye gelek navend hene, gerê we ser wan çêdibe, rêxistinê we çêdibe. Lê pirsê herî zêdetir ku ez niha dixwazim li vir bêjim, demê ku wîn digerin li vê navendna wek jin beşên hunerî yê ku pê mijûl dibin yê herî zêdetir kîjan beşna ne? Pirsek wisa jî mirov dikare bêje, yanî beşê herî zêdetir yê ku wek jin xwe nêzîkê dibînê vê gavê yanî kar û xebatên wê beşê dikin. Kîjan beş nana dikarê ji me re wisa ji guhdarvana re bêjî? Yanî rastî heme beş girêdayî hevdûn ji ber ku xebateke yanî em bi heme komar jî yanî rastî em mijûl dibin û taybet jî ê zaroka yanî em dixwazin zarok çanda xwe nas bikin. Ber ku çand seqafetê exlaqê yanî em ji em ez em dixwazin ino destpêkê yanî a girêdayî herî em giring bikin bidin zaroka ê peşerojê ne ji ber ku ew ê çandê li pêş bixînin hezkirinek dikeve dilê wan de nikarin dûrî çandê herin. Rastî komê menî jî ê mezin jî hene bes dibikinek carna kêmanî derdikeve bes yanî em dibêjin em em li wan jî guhdar dikin û çi daxwaza wan jî heye em sîqet û bawerî jî me bi wan heye û bêtir jî ew jî xwe wek jin xwe bêtir li pêş xînin. Em bi gişar alîkar in bes a herî giring em dibêjin gerek zarok be. Ji ber ku zarok ê peşeroj e. Tevgera Hîlala Zêrîn wek beşekî din yanê bi taybet li ser zaroka yanê gor ku tu dibêjî li ser zaroka yanê xebatên zaroka radiwestin. Xebatên zaroka piranî yanê wek zarok di kîjan beşna de yanê xebat hene? Em dikarin wisa vê tiştana zanibin. Ji xwe yanî em bêjin li hemû navendê me jî zarok hene hinek beşê mozîkê de ne hinek govend in yanî li gor daxwaza wan çi yanî meselen kêfa wan ji kijan milê hunerî re tê ji bo ku dûr dijî bêtir xwe bêtir bigirin yanî meselen ji tişkî hez nekin ew wan têxênê dê ê bi sala jî bimînin li pêş nakevin em li gor hezkirina wan dimînin ji kijan beşê hez dikin tevlî dibêne dê. Ha ez li vi derê tiştek te tiştek got tiştek hat bîrê min yanî bi vê bi vê bernameyê ez dixwazim vê tiştî jî bêjim. Divê diviya bû ku min destpêkê bigota. Ji bo vê pêşkêşvanî vê bernameyê niha ez wek Sîpan Xelat ez vê bernameyê pêşkêş dikim. Bi hêvîdar im ku em pir kêliyên baş bi hev re derbas bikin. Bernameyê berî vê jî ê herî dawî ez mîvan bûm. Yanê ez mîvana xelekê bûm lê ez niha jî pêşkêşvanî dikim ji bo vê bernameyê. Ez silavê xwe ji bo hemû kesên ku me guhdar dikin rê dikim. We behsê xebatên zaroka kir. Ji milê muzîk û şan û govend û her wiha jî ez bawer dikim fêrbûna amûrên amûrên muzîkê jî. Ji ber ku bi rastî jî wek we aniye ser ziman zarok pêşeroj in. Zarok di biçûkatî de çi fêr bibin demê mezin dibin yanê bi rengekî pispor bi rengekî baş yanê fêr dibin. Xebatekî pîroz e bi rastî. Pirsê me yê din yê ev bê Di nava kantonê de wek tevgera Hîlala Zêrîn wîn astê û nêzkatiyên wek wek jin ji bo hunerê çawa dibînin? Yanî wek wek jin çiqas xwe nêzîkî hunerê dibînin? Vê mijana mirov hinekî wisa ji bo guhdara bîne ser ziman. Rastî hevkî yanî em astengiya ji alî malbatê dibînin mesela em bên jin ew jî her însanek be çi jin be çi zilam be yanî hunerek di nava dilê de heye dixwaze derxîne ji xwe xwestin ji milê jinê de yanî wek em bêjin di milê adat û teqalîd de di em hevkî astengiyê ji wir dikişînin û nahêlin tevlê bêne Dibêjin çawa yanî malbat dibêjin çawa keçikê me derkevin bistirên ya ew govendekê ya şanekê yanî dikin kêmanî. Bes dîsa jî em wextê gava kêmanî wilo dikevê em malbata re nîqaş dikin, em xweşik fikirê wek em digihîn wan. Ji ber ku ku fikir nedîtibin hevkî zehmetî ji ber wilo çêdibin nahêlin zarê wan tevlê bi. Xastin ji milê jinê de bes dîsa jî yanî piştî nîqaşa me yanî baş dibin yanî tevlê dibêne dê. Heta ew jî jin jî dibêjin di bera xwe zarê me tevlê bibênê dê. Yanî piçkî zehmetî heye me got ji milê adat û teqalîdê. Belê em carek din bi we re ne. Mamoste Yasmîn, ev navendên ku hûn lê kar û xebatên xwe dikin, çiqas. Yanî wisa ji min re bû wek tiştekî wisa ez mereq dikim. Di navenda de hejmarên jin pir in, hejmarên yanî xort pir in di civakê de û bi giştî yanî gelo herî zêdetir jin xwe nêzîkî çand û hunerê dikin, xort xwe nêzîkî çand û hunerê dikin. Yanî em em çawa vê tiştî wisa dixwînin? Rastî yanî em bêjin wek ana li pêş çavê me ez dibînim gelek jin in yanî. Yanî ê xort jî hene bes ne wek yanî ê jin bêtir pirtir in. Yanî berê yanî wek hevdû bin yanî demê berê de wek hevdû dihatin yanî meselan hejmarekî baş dihat hin jin jî hin xort jî. Ez dibînim giş ekterê wê jin in yanî vê xebatê dimeşînin. Yanî çi karê ku tê pêşiya wan yanî meselan ew hevalê me nî xort jî ku di wê navê navendê de xebat dikin tim tensîqa me re bi hevdû re bes exlebê yê jin in. Xort çima kêm in wisa yanî tiştekî balkêş e yanî em em yanî hêjayê gotinê ye em li derê ez û mamoste Yasmîn jî yanî em hevdu berê nas dikin em me bi hev re jî kar û xebat meşandiye. Carna em bi hev re jî li ser navendên kantonê yê çand û hunerê em digerin. Carna em bi xwe jî em bi hev re nîqaş dikin. Em dibêjin jin zêde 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 ne di navendê de. Gelo yanî ev girêdanê wê bi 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 tevgera azadiyê, bi tevgera em bêjin bi taybet yanî divê divê vê pir salên dawiyê yanî ji bo azadiya jin, ji bo kesayeta jin, ji bo ku em bêjin wek wek jin bibe xwedî îrade çiqas yanî bandorê vê tiştî heye? Ji xwe xebatê yanî me got jin hejmara wan bêtir e di navendê de ji ber ku berê yanî me got yanî mesela navendê me veşartî bûn wextê gava karê çi xebatê çandê dikirin wek em bêjin navend nexuya bû jinê jî xweşik xwe nas nedikir bes piştî vê şoreşa han jinê gelekî gava vê bi fikir û felsefa Rêber Apo Îro ku jin giyayê vê astê ji ber ku tiştên xweş gelekî cem jinê hene. Em bêjin yanî ji milê mozîkê de bi şano bi resim bi govend bi yanî dixwazin îca di vê wextê de em bêjin yanî ana em tê de yanî heme derfet hatî vekirin ji ber wilo xebatê ê jin yanî bêtir dibin tevlî çandê dibin. Gelek malbat hene zarokên xwe dixwazin yanî dixwazin zarokê wan biçin çand û hunerê. Malbatên wisa wîn çiqas erênî dibînin? Yanî demê di civakê de malbatên wisa hebin. Rastî ê wilo em kêm dibînin yanî ji ber ku ino yanî em dibêjin erê tevlê dibêne dê bes ê ku ana wilo herî girêdan dibin bi navendê yanî em bêjin Dixwazin yanî ne hew yanî misin zar keçikê wan bin zarokê wan bin ew jî daw dikin. Yanî heta meselin milê ku yanî malbata xwe qane dikin cana agahiyê didin me dibê werin em dixwazin tevlê bên hûn bêr nîqaş bikin. Di dimnê nîqaşê de hinek jê yanî meselin dibêjin em naxwazin tevlê bibênê dê. Bes wextê gava em dirin bi wan nîqaş dikin divê mere jî bînin ser xwe jî yanî wek em rêveberî gerek em jî malbata tim ziyaret bikin, civakê tim ziyaret bikin. Yanî ew jî li halê xwe dibêjin ino bere qezarê me tevlî vê xebatê bibe. Ji ber ku navend fikrak pir xweş e. Yanî ew jî tên dişopînin îca bêtir girêdana wan çêdibe. Yanî rastî di mesela em bêjin di ev sala çû de malbatin yanî ew bi mer diştexilîn yanî heta zarokê xwe jî tevlê dikinê heta bi destê keçikê xwe jî digirtin dianî navendê di govera tevlê xebatê. Mamoste Yasmîn em sohbetê xwe berdewam dikin. Aniha ez û tu em di vê bernameyê de ne. Em silavên xwe bi rastî jî de carek din ji bo hemû guhdarvanan re rê dikin û bi taybet bi taybet em Ji Radyoya Dengê Gel, ji bernama Kêliyên Hunerî em silavên xwe yê germ ji bo gerîlayên çiyayên azad rê dikin, ji bo berxwedana wan, ji bo girtiyên azadiyê. Em li vi derê bi rastî jî em silavên germ ji wan re rê dikin û em hêvîdar in ji li her derê karê wan, xebatê wan serkeftî bin. Silavên germ ji wan re rê dikin û ji hemî guhdarvanên me re. Belê mamoste Esmîn, di vir de ez dixwazim vê tiştî bipirsim. Di nava taybet kantona Hesekê çalakiyên ku wîn pê radibin çalakiyên çawa ne? Yan jî. Pêva girêdayî wek wek pirs yanê demê wîn çalakiyê xwe dikin wîn çawa amadekarî dikin. Niha di vê pirsên ku berî vê min pirs kirin yanê we behsê beşên hunerî kirin, we behsê zaroka kirin vana wîn çawa birêxistin dikin, çalakiyên ku wîn çê dikin çalakiyên çawa ne? Rastî yanî çalakî jî yanî wek em bêjin hinek jê xuyan mesela em bêjin 8ê Adarê yanî em pê girêdayînin em komê xwe bêtir xurt dikin birovatê xwe dikin tevlî dibînê û ji xwe wek zarok me got girêdayî me ne ew jî mehrecana zaroka em pê radibin di yekê meha niha de yê her sal em çê dikin. Û ji xwe em bêjin wek bêjin yanî tiştê ku yanî zarok em di wê rojê derdixînin ji ber ku mehrecana wan bes ku çi wek çalakî ku ji me tê xwestin yanî em tim hazir in ji xwe tensîqa me jî bi tev çand re jî heye. Em kar û xebatê xwe jî gelek cara em bi hev re dimeşînin ji ber ku mehrecan gelek derbas bin komê me jî tevlî mehrecana dibin yanî ê girêdayî tev çandê me got yanî ew jî tevlî dibin ji ber wilo tensîqa me û tev çand jî baş bi hev re heye. Belê em niha yanî em hazirtiyê wek te got em di amadekariyê 8ê Adarê û Newrozê de ne jî gelek nemayî jî em ji niha de bi rastî jî 8ê Adarê li ji bo hemû jinên cîhanê ji bo hemû jinên Kurd ji bo hemû jinên pêkhateyên ku bi taybet li Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin pîroz dikin carek din Newrozê pîroz dikin belkî hinek ji zûyê jî lê di bernameyên din de di kêliyên din de em ê carek din dubare sêbare em ê 8ê Adarê û Newrozê pîroz bikin. Lê ji ber ku aniha wek ku te da xuya kirin wî ji niha de di amadekariyê Newrozê û 8ê Adarê ne bi rastî jî em serkeftinê ji we re dixwazin û em bi hêvîdar in ku vê salê 8ê Adarê û Newrozê bi coşekî pir mezin derbas bibe bi coşa çawa ku gerîla derbê û cezayê didê esker û dagirkeriya Tirk. Carek din em dibêjin mamoste Yasmîn tu bi xêr hatî bernameyê me berdewam e bi te re bi sohbetê bi te re em gelekî kêfxweş in. Belê mamoste Yasmîn em ê niha bi hev re stranekê guhdar bikin. Ev strana jî em ê ji stranên Koma Zîlan ya bajarê Dirbêsiyê û helbestvan Ferhadê Merdê guhdar bikin. Ev strana jî behsê roj û kêliyên azadkirina û berxwedaniya şerê ku li Kobanê çêbû. Wek ku guhdarvanên me jî dizanin ev çend roj in em rojên û salvegera azadkirina Kobanê pîroz dikin. Em jî bi rêka bernameya kêliyên hunerî vê stranê ji bo hemû guhdarên xwe pêşkêş dikin. û pişt re bizanibe bê tu kî Kobanê. Bira ez nadim, Kobanê bernadim. Bira ez nadim, Kobanê bernadim. Hevalê min e, ez jî re feda bim. Ewa xamin e, em ê xwînê avim. Hevalê min e, ez jî re feda bim. Ewa xamin e, em ê xwînê avim. Gotin min tu xeyalê xwe bi çi mezin dikî? Min got ji rastiya Kobanê. Gotin min tu helbesta xwe bi çi ava dikî? Min got ji hestê Kobanê. Gotin min tu kulîlkên azadiyê ji bo çi kom dikî? Min got ji bo zarokê Kobanê. Gotin tu eşqa xwe ji kuy derê tînî? Min got ma gotin jê re divê ji evîna Kobanê. Me roj û şevê xwe ji bo Kobanê kiriye yek. Ê gotin çima Kobanê? Min got biçin ji Arînê, ji şehîda bipirsin. Ew ê ji we re bêje, ma di vê dinyayê de çend Kobanê hene heta ku em nebin esîrê Kobanê. Ha ji pirs û gotinê xwe hebin. Ev Kobanê ye, warê kêtika û şêxiya û pîjaniya. Qayîş bi ser hişkiya beraza re nayê kişandin. Gostêrkek di ezmanê wê de nemîne û di buhara wê de top û bimbe bibişkivin wê neyê berdan. Ji wî zêde ye êgo nêzîkî te bibe Kobanê. Çawa te dikarîbû? Çito te dikarîbû wisa dilê xwe mezin bike û ev qeys berxwedan vanan tê de behewîne? Çi zû tu mezin bû û çi zû tu bala keç û xortê xwe bi alî xwe ve dikişîne? Te haj xwe heye bê tu çi dikî? Nivişt û berbejnê te bûye belayek ku dil xwe di evîna te de bikuje. Ji bo yê xatirê birjankekî ji çavê te bi sedan şehîd. Lê ku ji bo yê xatirê bejn û bala te be wa bizanibe ku wê bibe tofan û qiyamet. Ma tsonamî çi ye li hember tofana te? Destan li pey destan bi xwîna lawê te diherikin. Tenê ke vir maye ku li ber nîvişt û berbejnê te bihêlin. De bibîne, bibîne ku tu çi dikî. Dinya tev îro ji bo yê te ketiye pêşbirkê. Kî berî kê navê te hilîne? Kî berî kê hespê xwe di meydana te de bibezîne? Kî berî kê di meshefa azadiyê de te bike ayatek? Bakurî te çi bajar maye ku bi diranê xwe sînorê te ranekiribe? Rojhilat û Başûr çi bajar maye ku dilê xwe ji bo yê te perçe nekiribe? Çi kevir, çi dar, çi ax, çi dîlên zindana? Çi çiya maye ku te nekiriye Stalingrad? Volkana ku di dilê me de dikele, ji serkeftina te pê ve dilê me rehet nake. Her tenûrekî di miştenûrê de te kiriye agirgehek. Çi ûjdan maye ku neheliya be? Bûye roja seferberê, roja mehşerê. Qurban tu dilê me bixwaze ji te re. Tu çavê me bixwaze ji te re. Tu rihê me bixwaze ji te re. Lê bes tenê tu razî be. Tu razî be ku em layiqî bedewiya te ne. Ji zarokê te pê ve kes nikare di rojê cejna de li ser axa te nimêj bike. Destê xwe têxe ava ji min dî û baweriya te hebe. Ku dinya li me bibe dijmin û erd here esman, em te bernadin. Em te bernadin. Ma bi zor e, em te bernadin. Em te bernadin. Xwe tenê nebîne va pir bû dilêşê te. Xwe tenê nebîne va pir bû dilêşê te. Bê destan gul girtin wê av din ser axa te. Zaroka gul girtin diyarî şehîdê te. Bê destan gul girtin wê av din ser axa te. Zaroka gul girtin diyarî şehîdê te. Bira ez nadim Kobanê bernadim. Ev strana ji berhemên Koma Zîlan e. Em Koma Zîlan silav dikin ji bo vê berhemê. Tabî berhemekî kevn e. Ev berhem jî destpêka ku demê şerê Kobanê hebû hemî komên Rojava jî gelek stran li ser Kobanê çêkirin. Em carek din salvegera rizgarkirina Kobanê li hemû guhdarvanên xwe ji bo hemû gelê xwe pîroz dikin. Mamoste Yasmîn di nava sohbetê xwe de di vê bernameyê de me hinekî behsê ew ê kir. Te behsê festîval, mihrican, kar û xebatên ku em bêjin salê carekê yan jî em bêjin her demekê çêdibe festîvalên zarokan. Dervayî festîvalên ku ê ku te behs kirine, festîvalên ku wîn xwe jê re amade dikin û tevlê dibin, festîvalên ku tenê girêdayî yanê wek wek jin festîvalên ku tevlê dibin çi ne? Ji xwe me got yanî ê menî ku girêdayî Hîlala Zêrîn ji xwe ana mihazirtiyê xwe her du sala carekê çêdibe a Şehîd Berçem e. Ji xwe ana mihazirtiyê wê dikin ji ber ku wê ev mehrecan li pêşiya me ye ew xwe yanî girêdayî Hîlala xebatê Hîlala Zêrîn. Ji xwe me got jî yanî mehrecan jî me got ê tensîqa me bi tev çand ew jî mehrecan jî çêdibin yanî wek me got ê muzîkê bûn ê şano bûn ê govendê bûn muzîk dey di komê me jî tevlê bûn. Ji xwe mehrecana orkêş çêbû koma muzîka me dey tevlê bûye û a şehîd yek ta koma şano bû. A koma a govendê a Ronahîn Bawer bû. Koma menî govendê ew jî yanî tevlê dibênî komê menî ê xweser tevlê dibênî. Mamoste Yasmîn ev komên ku tu behs dikê û beşên ku tu behs dikê hemî festîvalê wan çêbûn ne wilo? Yani vê rengî. Yani demê ku tu behsê komê muzîkê dikê tevlî mehrecana ûrkêş bûn ya muzîkê. Ê govendê tevlî govendê bûn. Yê yê şano tevlî şano bûn. Te di gotinê xwe de behsê mehrecana Şehîd Berçem kir. Mehrecana Şehîd Berçem yê herî dawî li ku derê bû, wîn çawa tevlî bûn, wîn bi çi komê tevlî bûn? Ser asta Hesekê û Hîlala Zêrîn. Rastî a vê dawê tê xelas bû Mehrecana Şehîd Berçem li Heleb çêbû, li Şêx Meqsûd. Li Helebê çêbû. Rastî gelekî pir xweş bû. Me dixwest em jî tevlî bin teban hinek hevalê me çûn bes ama wek kom ji me hat xwestin wê çaxê hîn hazirkirina wan wilo tune bû wek koma şano ji me hat xwestin. Yanî gava mehrecana Şehîd Berçem çêdibe yanî dibêjin ya meselen çi kom tevlî bibêne. Lê wê çaxê hazirkirinê me tune bû bes îsal koma me nîşano xwe hazir dike ku tevlê mehrecana Şehîd Berçem bibe. Bes ama li kû derkê hîn me cî diyar nekirî û. Lê amadekariyê we ji bo wê hene? Ji bo wê hene. Ser asta şano, muzîk, govend amadekarî hene ji bo ku hûn tevlî mehrecana Şehîd Berçem bibin. Hêjayê gotinê ye we jî di gotinê xwe de behs kir yanî ev mehrecana Şehîd Berçem herî dawiyê li Helebê bû. Em jî ji nêzîk de Hinekî nûçeyên herêmê, nûçeyên û rewşê herêmê dişopînin. Yanê wek bajarê Helebê bi taybet taxa Şêx Mesûd û Eşrefiyê cihên ku em bêjin li widerê Kurd hene, hemî pêkhateyên ku di bin siya projeya Netewa Demokratîk em bêjin jiyan dikin û kar û xebat dikin û bi vê rengî em bêjin hebûnê xwe berdewam dikin. Ambargoyek jî heye. Ambargoyek li bi taybet li ser Şehba li ser Helebê heye. Ez bar dikim berî ku em werin vê bernameyê jî ez bi dostekî re me wisa hinekî sohbet dikir, nîqaş dikir. Behsê gelek zehmetiya dikin. Yani bi taybet demê Ji Cizîrê em ê biçin Heleb û Şehba. Di nav berê de rejîma Sûriyê heye gelek astengî derdixînin. Ez bar dikim ji bo karên hunerî jî astengî hene. Ji ber ku gelek mehrecan li Cizîrê çêdibin, gelek mehrecan çêdibe ku li Hesekê çêbibe. Li ser asta kar û xebatên Hîlala Zêrîn li gor tiştê ku ji me re tê gotin, Bi taybet rejîm pir astengî derdixîne. Lê rixmî wê astengîna ez dibînim ku hûn kar û xebatê xwe berdewam dikin. Yanî rast e ev tiştana jî çêdibe mesela aliyê Heleb û Şehba jî yanî gelek me wek em bêjin navenda yanî Hîlala Zêrîn li her derê çêbûyî em nabêjin mesela li ser asta Cezîrê yan mesela kantona Qamişlê û Hesekê li Kobanê çêbûyî li Reqa çêbûyî li Minbic çêbûyî yanî me cihê xwe heme cihî girtî Hîlala Zêrîn. Li milê aliyê Şehba û Heleb hebkê yanî weke me got ji milê rejîmê de yanî zehmetiya dikişîne nikarin tevlê bibêne bes ama em dîsa jî em me karê wan jî xebata wan ew keda wan jî yanî wek teswîra wan ji wer ji mer tê em wê jî derdixînin yanî em nahêlin wilo here û ji xwe ana jî yanî wek ana em dibêjin jî yanî ev qa êrîş jî ku tê li ser me kirin yanî em çavê xwe jî dibînin em dîsa jî em karê xwe berdewam dikin û em karê xwe nasekinînin. Ji ber ku em hazirtiya xwe dikin yanî em hesabê tiştekî nakin yanî ber ku rojane ev tiştane hene ev êrîş heye ji ber ku wek ana em bêjin wexta em tê de şer heye em li benda şer bimînin em gelek xebatê nakin bes em karê xwe berdewam dikin. Mamoste Yasmîn bi taybet li kantona Hesekê ji ber ku wîn jî wek rêvebira Tevgera Hîlala Zêrîn in û li gor sohbetê ku ez û te em niha di vê bernameyê de dikin Xuya dike ku Tevgera Hîlala Zêrîn bi piranî, bi giştî bi jinan re mijûl dibin. Ji bo çand û huner, ji bo ku em bêjin ev çanda me pêş bikeve, ji bo di warê muzîkê û şano û govend û her wiha şêwekarî pêş bikeve, nêzikatî û hatina jinan hûn çawa dibînin? Yanê di aliyê erênî wîn çawa dibînin? Wîn çiqas yan jî wîn çiqas bang dikin ku jin fêrî hunerê bibin? Rastî yanî me. Yanî tu bike neke yanî ine carna kêmanî derdikeve bis ama dîsa jî ne ew kêmaniya ku em bêjin em xwe dûrî çandê bikin. Astek wan heye ew jî giyane astekê xwe nas dikin meselen jin çi dixwaze. Me got jî yanî hunerek li cem jinê heye tim veşartî îro hemû kes derdixînin û tevlîbûna wan jî baş e yanî wextê tên tevlê dibêne jî bi kêfxweş tên tevlê dibêne dê meselen çi beşî bixwazin me got muzîk heye. Şano heye, govend heye. Di milekî jî weke me got jî li cem me navenda Hîlala Zêrîn dibistana hunerî jî heye. Mesela hinek jên tên mesela nakevin beşê govendê û muzîkê de ya şano de dixwazin xwe bielimîn amûra, tembûre. Amûrên muzîkê. Amûrên muzîkê yanî ev jî cem me heye me dewre vekirin ji wan re ew jî tevlê dibêne dê yanî daxwaza wan gelekî heye. Şêwekarî mamoste Yasmîn Wek kar û xebatên şêwekarî. Di çi astê de ye? Ji ber ku bi taybet di vê dawiyê de li Rojava û bi taybet jî yanê vê dawiyê yanê gerekî me li kantonê Hesekê çêbûye, me dît gelek pêşengeh yê şêwekarî hatî kirin, yê karê desta. Di vir de çiqas rolê jinê heye? Ji xwe yanî jin jî gelek yanî me got karê desta jî dikin û hin ê lewha jî diresmîn mamosteyê resim jî cem me hene. Yanî tiştin gelekî xweş çê dikin yanî em di yanî ew jî mara jî çê dibin em dadixînin. Heta jî milet jî yanî fêrî vî karî dikin karê desta. Lewha ku biresimînin tevlîbûna wan jî çê dibin yanî hejmarekî baş. Tên xwe fêr dikin ji bo ku bielimin. Belê guhdarên Radyo Dengê Gel, em bi rastî jî carek din em silavê xwe ji bo hemû kesên ku a niha li her derê me guhdar dikin, li Bakur, li Başûr, li Rojava, li Rojhilat, li serê çiyan, li hemî tax û li hemî bajaran, girtiyên azadiyê, hemû kesên ku me guhdar dikin, Em carek din rêz û silavê xwe ji we re rê dikin ji Rojavayê Kurdistanê, ji deverê berxwedanê û kêliyên herî xweş û bi dengên herî xweş em bi we re ne. Belê mamoste Yasmîn em dixwazin vê mijarê jî hinekî nîqaş bikin ji we zanibin. Wîn wek tevgera Hîlala Zêrîn we behs kir li kantona Hesekê taybet navendê di we hene. Kantona Hesekê jî gor ku li we anî ser ziman yanê xebatên we li bajarên ku di nava kantona Hesekê de yanê wek Tilberek e, wek bajarê Hesekê bi xwe ye, wek Tiltemir e, wekî Dirbêsiyê ye. Ev xebat û karên we li vê bajarina hemî belave kirine û wîn bi rêxistin dikin. Pirsê me ew e ku di vê bajaran de pêkhateyên ku bi we re kar û xebat dikin çi ne, nêzikatiyê wan çawa ne, daxwaziyê wan çawa ne? Rastî navendê me hene wek em bêjin Me got jin jî hin yanî ne hew zimanê kurdî tevlê dibêne. Hevalê me nî ereb jî ew jî komê me jî hatin avakirin. Ji xwe hebkî zehmetî ji milê hevalê me nî ereb de bûn. Rastî îro ew jî wan jî gavek avêtî ji heme milî de yanî em bêjin ji milê eskerî de be, aborî de be, çandê de be wan jî gelek gav avêtine. Ew jî cê xwe di govendê digirin, mozîkê digirin yanî ew jî fêrî vê çandê bûne û daxwaza wan jî bêtir heye yanî ino ku yanî ew bêtir dixwazin ino ku bê çawa çanda xwe bi rê bin ji ber ku pirsê wan pir hene dixwazin bielimin ê rastî wan jî gavek avêtî yanî me got asta kantona Hesekê hevalê me nî me got ereb jî hene û kurmanc jî hene Siryanî jî hene, hevalê me nî Ermen jî hene, Aşûrî jî hene, komê wan jî hene. Wextê ku xebatek çêdibe jî yanî em ji xwe wan jî ziyaret dikin navendê wan, em komê wan jî dişopînin. Wextê karekî me hebe em bi hevdû re ew jî ku komê wan hazir bin ew jî tevlî xebatê me nî ê wek mehrecana dibin, şahiyekê dibin. Hazirkirinê wan jî wilo heye. Mamoste Yasmîn, te di nava gotinê xwe de behsê ew ê kir. Bi taybet pêkhateyê Ereb. Yanî em jî di derê em cana dişopînin yanî zêdetir wisa wek vê pirsa yanî girêdayî pêkhateyê Ereb û pêkhateyên din. Yani astengiyên ku li pîşê taybet jin yê ku bi taybet ereb yani çi ne yani ji ber ku hinekî mirov dibîne yani civaka ereb taybet ji aliyê jin pir girtiye yani. Yani heya astekî em dibînin girtiye. Jinên ku dixwazin derkevin bibin hunermend tiştekî hunerî fêr bibin hinekî astengî heye. Wîn çi xas wan destek dikin ji bo ku bi rastî jî yani tiştê wanî hindirîn yani tiştê ku zanin û li dê wisa derkeve meydanê mesela jinek derkeve hunermend, derkeve şanoger, derkeve govendger, derkeve mamostekî yê hunerê. Wîn çi xas destek didin wana? Rastî zehmetî yani a herî giring di wir de ji ber ku hûn bêjin hevalê min ê ereb ew gelekî asê dikirin. Em bên jin ji milê ol di gelekî tadil wan hatin. Yani em bêjin wek em bêjin Kurd û Ereb yani piçkî ferqa me heye malin menî Kurda vekirî hene yani tevlî heme tiştî mes ama hevalê menî em bêjin Ereb zehmetî ji xasan ji milê jinê de. Mesela emrê keçik bû 7 sal 8 sal divê xwe bihecibîne divê dernekeve. Di piştî vê şoreşa han yani berê nas nedikirin yani kêmanî gelek hebû bes îro ro şoreş xweşik nas kirin çawa ev şoreş çêbûye. Heme jin yani rastî yani heta wan jî mer digotin. Digo yani em gelekî spasiya vê şoreşê dikin fikrê Rêber Apo got yani me xweş nas kiriye ino bê em xwe nas dikin bê em jin ji bo çi hatine vê dinyê. Yani ew mesela em bêjin mamosta resim yani digo ew qacî cem hebû got me nikarî bû derxista bes vê şoreşê hişt em êşa xwe jî û êşa xwe em bi lewha xwe derxînin. Bi govenda xwe derxînin, bi stranê xwe em derxînin ji ber ku em pir fatisî bûn bes îro ro me gelek gav avêtin. Mamoste Yasmîn em bi rastî jî em di vê bernameyê de sohbetê xwe de em kêfxweş in ji ber ku bi rastî jî yani wek tevgera Hîlala Zêrîn demê ku em niha wisa bi hev re nîqaş dikin yani xuya dike ku yani çawa bi taybet rê dide ji bo xebatên jinê, pêşketina jinê û bi taybet jî demê mijarê gotinê çand û huner e yani bi rastî jî yani tê dîtin. Em jî gelek cara di hinek şahiyan de di bernameyan de em dibînin ku gelek rûyê jin yan jî hebûna jin di vê qadê de heye. Yani ev jî bi saya xebat û tevgerên Hîlala Zêrîn e û bi taybet jî jî wek di nava kantona Hesekê de yani em vê mijarê dibînin. Mamosta Yasmîn wekî pirsekî ku mirov bangê we nêrînên we ji bo ku hemî kesên me yani miletê me guhdarvanên ku niha ji me guhdar dikin li her derê yani li her derê ji bo ku li her derê xebatên çand û hunerê pêş bikevin gotinên te çi ne perspektîfê te çi ne tu di vê mijarê de dixwazî çi bêjî ji guhdara re? Ez xwazim Ez xwazim hecî yani hemû kesê ku guhdarî me dikin rastî berê xwe bidin çandê, xebatê çandê pir xweş e. Ji ber ku çand yani destpêka ku wek em bêjin dinya çêbû, xwezayî çêbû ji çandê dest pê bû. Yani tiştê herî xweş di çandê de ye ji ber ku rihek tê de ye, hevaltîk tê de ye, hezkirinek pir tê de heye. Yani çi qasî ku zarokê xwe jî tevlê bikêne, ew jî tevlê bêne yani mesela em nabêjin bêjin emrê biçûk divê tevlê bêne a. Ji heme emrar vekiriye navend ji ber ku tiştin gelekî xwe jî cem ê mezin jî hene. Hevalê me mesela em bêjin bi emer mezin bûne, tiştin xwe jî cem wan hene. Yani heme kes tevlê bibêne ez vî tiştî dixwazim ku berê xwe bidin çandê. Belê mamoste Yasmîn Xelîl rêvebera Tevgera Çand ya Hîlala Zêrîn li kantona Hesekê. Bi rastî jî em pir kêfxweş bûn ku îro di mîvana me bû. Gelek pirs, gelek agahiyên pir bi nirx yani li derbarê kantona Hesekê, kar û xebatên Hîlala Zêrîn bi taybet li kantona Hesekê me ji te girt û guhdarvanên me guhdar kirin li her derê ku em tên guhdar kirin. Em bi rastî jî pir kêfxweş in ku îro tu bû mîvana me. Gelek spas ji bo hatina te. Belê mamoste Yasmîn em hêdî hêdî em digihên dawiya xeleka xwe. Wextê me jî nema. Herî dawiyê tu dixwazî ji bo guhdarvanê me çi bêjî? Ez jî spasiya we dikim ku ez tevlî vê bernamcê radyo Dengê Gel bûme. Û ez heme silavê xwe ji heme kesê ku guhdar dikin, ez silavê xwe ji wan dijînim û ez bi hêvî min jî ku çiqasî ku xwe fêrî çandê bikin, heme milet ku xwe fêrî çandê bikin, em bêjin ji zaroka heta kala jî de tevlî çandê bin wê baş be. Belê em jî gelekî spas dikin ku îro tu bû mîvana xeleka me. Guhdarên hêja em carek din îro li Rojavayê Kurdistanê bi xelekekî din em gihîştin dawiya xelekê xwe. Heya xelekekî din bibînin di xêr û xweşiyê de lê berî ku em xelekê xwe bi dawî bikin em ê stranekê ji we re pêşkêş bikin. Her bijî, her hebê hemû jiyana we xweşî û şadî be. Belê guhdarên Radyo Dengê Gel ji bernameya Kêliyên Hunerî ji bo ku em karibin dengê we jî bibîsin, nêrînê di we hebin, pêşniyarê di we hebin, ji bo ku em mijarên ku em nîqaş dikin eger wî jî dixwazin nêrînekî bidin, em li vi derê carekî din hejmara telefonê xwe didin we ji bo ku hûn karibin bi me re biaxivin. Hejmara telefonê me ev e. 00 96 399 195 96 17 Dubare 00 96 399 195 96 17. Li ezman stêrka min, li baxçê kulîlka min. Li ezman stêrka min, li baxçê kulîlka min.